Dilhat Kemal, ew gence yê dumahiya meha sê li gor gotinên malbata wî ji layê çend kesekan ve bi planekê hatiye qutan. Bi dijwarî hatiye şkencedan, lê piştî birîna wî ber bi saxbûnê çûyî, wekê malbata wî dibêjin, ji layê asayîşa Akrê ve hatiye gazîkirin û ev 16 roj in diyar nemayî. Kesê senaryoyek bo hate çêkirin kurê min çû bira Hevlêrê, bira Hevlêrê bi kêş Hevlêrê mew'edek bû cihekî dana he gotê Floristî. Li wêrê kurê min ê girtî di navê Daişa kîne 5 kes asayîş bûn û 4 kes aşayên 5 jî medenî bûn. Tifna wî sê cayê yaşkandî 22 nuqte kunê debancel serî bûn hesab teqrîra tıbbî ya tıbbı şer'î ya Akrê. Peraseka wî çeman bû. 8 roja bes kurê min bi xîz mîst. Zarber got çîçkêt wî dabûn. Çend roja xestê dabû? Dewrê 12 roja bes xestê dabû. 22 13 14 roja mal bû me îlaca wî dikir. Çend ku me bariya me nehat ku bi xestê da mînî. Serahate telefon kir gotî bila bê da teqrîra tıbbî bi xwe çêket li asayîşa Akrê. Me ji virê kir teqrîra xwe bir bire Duhokê. Duhokê hate ve pêra negeşt ku teqrîr xelat bû nivîsî bû. Bir bû lalî midîrê Misteşfa Azadî wêrê ya teshîh kiriye ve yê hatê hate ve êkî dibêjinê Mesûlê seytereya yê wî ye. Bira midîrê wî ye. Bi gotê kadê were min çeka şûle te wî kurê min virê kiribûn wext wêrê qabî dan roja pênçşembî bû. Pênçşembî kurê min ê girtî em nizanin ji netîcê wî çi lê hat. Bila gavzindê kes min neket madem tu partî tu bo elanê dikey. Min ez ê çûme eleqeyê lalî sebahê bi 10 mêran ve. Em ê çûne navçey, çûne paristinê, çûne vana hema kesê bûm çûne kir. Dilê min ê sojî bû kurê min. Dilhat karmendê asayîşê ye û li bazgehan dewam dikir. Dayika wî tenê hêviya wê ew e, kurê xwe cardin bibînît. Min ev e 15 16 roja kurê min hate vel dewamê yê nexweş bêhna xwe nedo müdîriya asayîşa Akrê telefon bû kir gotê were du pirsyarin di te keyn û diçî ev mal. Kurê min îş min yên wê gavê bû ve min rakir xewê çû kurê min min kurê xwe nedîte ve. Her li viyê bû min hat wala gotî bira ev lêre bira asayîşa giştî. Û heta nûka ev rûka îtîsal min kir gotî ha gel kurê xwe bax ve nexwe heta nûka ez nûka şin zanim ku we çi li kurê min kiriye. Min daxwaziya min ew e bû kok Mesûdî reîsê me Herêma Kurdistanê çarekê li kurê min bike min bîn te ve. Û daxwaza min ew e bû kok Mesrûrî hêviyê dikim ez daykim ha bû min çarekê bike di kurê min bîn te ve. Me peywendî bi rêveberiya asayîşa Akrê kir. Lê nedixwaz li ser wî babetî daxuyaniyê bide. Tenê ew aşkere kir ku ji layê giştiyê ve hatiye girtin ewan peywendî pê ve nîne. Xwedê ku ne ez ronkirin û ne me eleqe bi vê mewzueyê heye û aslan Dilhat ne me girtiye û ne me hayrê heye. Karmendê me bû bira giştî hatiye girtin me hay jê nîne. Malbata wî dibêjin çendîn caran fermana girtina wî birîne bingehên polîsan û mala wan kesan nêşa daye yên ku kurê wan qutay. Lê dibêjin polîs wan desteser nakin û ewan bi babê Dilhatî re gotiye yasa nîne û em yasa ne. Guhdar Zêbarî NRT li qezaya Akrê.